Bi mixabinî ve li gundekî Tirbespiyê di encama şewata kêlgehekî xwedîkirina mirîşkan de sê zarokan canê xwe ji dest dane. Hevkarê min Ekrem Salih zanyariyên zêdetir dide me. Belê ez niha li gundê Heso Retla me li bakurê bajarê Tirbespiyê dikeve paşî rêka Umfor ango rêka navdewletî. Li vî gundî bûyereke xemgîn qewimî. Ev Xaniyê li paş me xanîkî yê xwedîkirina mirîşkayê ango bi erebî wek jêr tê gotin medcene. Xwediyê wê nuh ava kiribû li gorî xelkên gund dibêjin eger bû îro mirîşkên xwe bîne vê derê dest bi xwedîkirina wa bike bi mebesta bazirganiyê. Lê bûyera xemgîn ya ku qewimî ew duh saet 6:30 êvarî bi dema Rojavayê Kurdistanê xwedanê vî xaniyê xwedîkirina mirîşkan li gel sê zarokên xwe xwe germ dikirin li ber sobeyekê li vir û pê re karê xwe jî dikirin. Di encamê de ew sobe teqiya her sê zarokî wî du keç û kurek canê xwe ji dest dan. Bav jî, bavê wan jî niha li nexweşxaneyê ye. Ew jî laşê wî birîn bûye, rewşa wî tenduristî wek ku xelkên gund niha mewadît ne gelekî baş e. Wek dîmen de jî diyar e tevî ku duho rû daye ev bûyera şewatê lê heta niha jî dû heye hîn agir bi temamî nevemiriye heta bi hesinê ê ser ban hatibû danîn bi temamî hatiye rûxandin dîwar şikestine diyar e ku agirekî pir bi hêz bû ji xwe dîsa ez dubare dikim di encama pêxistina sobeyekê ew sobe ku xelkên gund dibêjin li ser desta tê çêkirin. Sobeyeke kevnar e yanî niha nayê bikaranîn ji ber metirsîdar e yanî ew ewlehiya wê gelkî tune ye. Bêtir ez niha xortek me re ji xelkê gund de amade bû dema vemirandina agir de ez nerîna wî bigirim zanibim ka çi çêbû. Inte kint hon weqt el-hadîse tehkî lna şû sar? Wextê bûyerê bi rastî em li vê de şev guhêrkek me hebû. Me dî ban me kirin ku kêlgeh hatiye şewtin. Bavê kur ban kir em gihiştine vê de bi rastî me dî ku kêlgeh hemû bi ser wan her sî zarokan hatiye xwarinê. Me hewl da ku em wan ji nav kavilan derxin lê me nikarîbû bi rastî. Heta ku agirkuj tîmên agirkuj hatin lê Her sê jî jiyana xwe ji dest dabûn heta ku ew tîm hatin. Gelo ev kêlgeh nû hatiye avakirin bavê wan temenî wî çend e wek em dibînin hîn jî şûnewarên wê agirî heye bi rastî tenduristiya wî gelekî xerab e ya bavê wan ew jî li nexweşxaneyê ye. Her du destê wî rûyê wî hatine şewitandin. Gelekî ziyan gihiştiye. Her sî zarokên wî jî jiyana xwe ji dest dan. Ez dikarim bêjim ev du meh in ku ev kêlgeh ava kiriye hê jî mirîşk jî lê xwedî nekiribûn. Nû ava kiribû ev kêlgeha mirîşkan. Belê nû ev kêlgeh ava kiribû, ev şewat jî çêbû, em dikarin bêjin ku wextê hûn hatin ew zarok wextê hûn gihiştine vê de ew zarok sax bûn yan jî miribûn yan jiyana xwe ji dest dabûn. Dema em gihiştin dema em gihiştin bi rastî agir gelekî mezin bû ew agirê ki nav vê kêlgehê de. Me nikarîbû, me hewl da ku em wan zarokan derxin lê me nikarîbû em nêzîkî agir bibana, agir gelekî gur bûbû, ew tûtiya ew hemû ban bi ser serê zarokan de ketibûn. Belê wek ev welatiyê gund jî diyar dike dema ku gihiştin vê derê da ku agir vemirînin ew ban ji ku ji hesinê tûtiya pêk tê hatiye avakirin. Hemî bi ser zarokan de hatibû xar, bav ban dikir zarokê min dibinî de ne lê Xelkê gund dema gihiştin her sê zarok mixabin canê xwe ji dest dabûn. Bav jî dibêje destî wî çûne bi sedema şewatê, rûyê wî jî çûye niha rewşa wî ne baş e di nexweşxaneyê de. Bi her hal. hal heta niha jî konê wayîn şîniyê li dar e li nava gund. Ev xanî jî piçkî paşî gund e bi temamî hatiye rûxandin. Xelkên gund jî bi erkê şîniyê radibin ji ber ku malbat hemî zilam û sê zarokê xwe canê xwe ji dest dane niha xelkên gund bi erkê şîniyê radibin. Belê hevkarê min Ekrem Salih li ser rewşa can ji destana sê zarokan bi egera şewatekê li gundekî Tirbespiyê ji Rojavayê Kurdistanê li gel min bû. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê radigihîne dewleta Tirkiye û grûbên çekdar bi ser ve li Efrînê destkariyê di kêla hûr ya şûnwarî de dikin û rûyê wê ya dîrokî û nasnameya wê ya kurdî jî diguherîn. Dizî û talankirin û revandin û.